Rêkeftina derbarê cêgirbûna rewşê û rawestandina şer li devera Idlibê li Sûriye ya ku serokên her du welatên Rûsye û Tirkiye li ser li hev kiribûn, wekû belgeyeke fermî li Encûmena Ewlehiyê ya Navdewletî hat ragihandin. Sekreterê Şanda Herdemî ya Rûsye li rêxistina navnetewî Fyodor Stratejoviskî got ku ew belgenameya cêgîrkirina rewşê li devera kêmkirina astê şer li Idlibê wekû belgenameyeke fermî li Encûmena Ewlehî ya Navdewletî hat ragihandin. Putin û Erdogan li Sûçî civiyabûn û li ser pêkanîna devereke bêçek li Idlibê li Sûriye rêkeftibûn. Ew jî bi dirêjahiya xala bi hevgihiştinê di navbera çekdarên Esed û yên opozisyonê de. Ew yek jî wê di pazdeh heyvadehan de bê cêbicêkirin, her wiha her du wezîrê berhevaniyê yê wan du welatan li ser belgenameyeke li hevkirinê derbarê cêgîrkirina rewşê li devera kêmkirina astê şer li Idlibê li hev kirin.